Dema we teva xweş be. Ana em li gundê Kerengo ne. Gundê Kerengo gundek gundek ji gundewarê bajarê Amûdê ye. 7 kîlometre dûrî bajêr e. Gundê Kerengo gundekî kevnare ye an dîrokî ye. Navê gund dibêjin berê beriya Kerenga bû, Kereng tê pir bûn. Lewra ev nav lê bû. Alê Amûdê digo em ê herin digo em ê herin pir Kerenga digo herin Kerengo. Digo herin Kerengo. Çima Kerengo Kereng lê pir bûn. Gundê Kerengo pêtir bi çandiniyê û şînkayî bi girêdayî ye her wiha xwedîkirina pez û dewara. Qaz û mirîşk û elok û teyrik wana wan jî wan jî dihewînin. Jiyana xwe li ser çandiniyê bi çandiniyê derbas dikin. Bi xwedîkirina pez derbas dikin. Bîrê bîrê ew dibên bîrê behrî te dî, bîrê hêlê, bîrê kwîr. Nêzîkaya 12 13 bîra di gundê Kerengo de yî. Yek ji wan va em li ser in. Avdana genim dikin. Ha vay ew bîra behriyê. Ew bîra hêlêyê jêr dibêjin. Heh av ha ah bi vî rengî ser xeta tê avdan. Avdana xwe dikin. Ha avdan çî serên. Wayê ser perçê din. Gelek malê nih di Kerengo dihatin avakirin. Gelek mezreetê dihatin avakirin. Yanî Kerengo xwe ava dike ew ji xaniyê ax xelas dibin. Mezreetê di ava dibin, bîrê behrî tê dihatine kolan, xaniyê nih tê çê dibin. Kerengo îca dest bi çandiniya dara kiriye. Binerin ji xwe re binerin. Hewayê lihane û fûl wa çandiniya wan ana çandinê şîn dikin. Karin îca bêtir derbasî gund bibin. Xanê pez ziblê wan xanê pez. Muhim Kerengo ev rengê Kerengoyê. Kerengo ji sê pêkhatê olî pê pê tê. Kerengo file û Xiristiyan û yanî Êzdî û file û Misilman tê de ne. Jiyana xwe bi biratî derbas dikin. Dibe ki neke nav kokîn wê derkevin di orta malekê jî derdikevin. Yani bes gel bes kes nizane kî Misilman e kî Êzdî ye kî file ye. Gel jiyanek xweş bi biratî bi hevdor derbas dikin. Kerem kin darê kerengo. Darê darê xurma. Kerengo xwendevanê pir bûn. Endizyar û ez nabêjim textor bes textorê cama jê xericîn. Di textorê cama hene endizyarê wan hene mamoste tê pir in mamoste jê derketin. Tev jiyana zor û zehmet jî lê karîbûn xwe bigiyandana astek baş ji xwendina xwe. Karim bêjim nivîskar û helbestvan jî di wan de hene. Siyasetmedarê wan jî pir in. Kerengo ev rengê Kerengoyê gundekê ji 20 û ji nêzîkaya 30 malî pêk tê. 20 mal di nava gund de ne, mal ne deh malê din hene. Ew ha wan wilo li derdora gund in yanî ba hebkî wilo dûrî gund ava kirine. Kerem kin qaz û werdek di nav ava avdana a genim de ew jî jiyana xwe berdewam dikin. Çi bêjim li ser Kerengo? Kerengo zarokê wê ew jî wek zarokê her kesî. Tiştê Kerengoyî ne baş ki dibistana wê dibistana wê hat rahiştin hebû dibistan li cem wê bi zarokê wê bi otombîla bi seyara dirin Tilhebeşê dirin Amûdê evaya hebkî giran ji me re li ser zarokê me tadî hinkî dikîne xwendina wan. Ev cisrêhan hîn nake ava baranê hîn av ava çem hîn têr nehatiye. Cisrekî nû hatî çêkirin. Temenê wî salek e, salek û du sê meh in. Lê mexabin sala çû baran nehat û me hîna ava hundirê pira xwe nedîtiyê, av têr nehatiyê. Wilo em pê hîn şane bûne. Em li hêviya baranê ne ta ku baran bê ku em jî karibin kêfxweş bibin ser cisê em ser pira xwe bisekinin. Heh way baran diherike. Be lehî diherike û baran tê çemê Kerengo dîsa wek berê.